Kurdê me yê Şêxbizîn wekû dibêjin eşîrê gewre û mezin e. Ne bes li Tirkiya ne, li Îran heye, li Iraq jî heye, li Sûriye jî heye. Belaw in li çar parçeyê Kurdistanê. Li Tirkiye jî bi rastî belaw in, ne bes li Heymenê yên. Mintiqeyê Sînop û Qestemon û Çorum û Seqerya li wan dev û dever û bajaran jî Kurdên Şêxbizîn heyîn. Merheba ji wê re, navê min Erhan e. Ez xelkê Heymana me, mensûbê Kurdê eşîrê Şêx Bizeynî yim. Ji gundê Yenice yim. Gundê Yenice gewretirîn cîhê şûnê Kurdê Şêx Bizeynî li Heymana ye. Bi rastî ne bes li Heymana, li Tirkiye belkû li hemû deverê şarekî û bajarê Kurdan tir jî. Yenice navê Kurdî yê Gozgoz, navendekî çand û kultur û zimanê Şêx Bizeynî ye. Min Erhan wekû dîplomat nêzî deh sal şuxulîm li Wezaretê Karûbarê Dervê Tirkiye. Ez çûm li Amerîka xwendim peywendî navdewletî û li ser emnî parastin pisporiyê min heye. Salekî li Kurdistanê Iraq şuxulîm li Konsulxaneyê Tirkiye wekû Musteşarê Ticarî, du sal li Azerbaycan dîsan karbar û dîplomasiyê ticarî û ekonomî teqîb kirim. Ew bernama kek Înanç xwest li ser Kurdê Anatoliya Navîn ve taybet jî Kurdê Şêx Huseynî bikeyn. Min jî dixwazim li vê bernama derheqê çand û kulturê Şêx Huseynî tozekê malumat bidim, hindekî malumat bidem. Zimanê me, zimanê Kurdê Şêx Bizeynî çi ye, kokê esasê wê çi ye, bingehê çi ye? Dixwazim ser wê tozekê biaxivim. Kurdê Şêx Bizeynî bi rastî eger Kurdî bêjin çar beş e, yani weko akademîk lêkolînîk dikin ewana Kurdî dik çar beşê, bêjin Zazakî, Kurmancî, Soranî û Goranî. Zimanê Şêx Bizeynî, Kurdê Şêx Bizeynî jêr Goranî ye. Ewe dizanîn çunke axaftina wan, qise kirina wan, xeberdana wan eynî wekû Kurdên Goranî in. Goranî jî Ne homojan e, çend dewokê heye, çend lehçeyê heye dîsa. Min gava li Kurdistana Iraq bûm, li Hewlêr bûm, çûm serdanê çend mintiqeyê Şêx Bizeynî kirim li wê derê û min ewe têgihîşt, ewe fehm kir. Kurdên zimanê Şêx Bizeynî gelek nêzîkî zimanê lekî û zemanê kelxorî ye. Weko dizanin lek yanî ciwaka mezin e û mintiqeyê taybet yan jî heye li Îran, jêr Kirmanşan e. Li dewrûber û Kirmanşan e. Û Kirmanşanî jî bi rastî, Kirmanşanî, Feylî, Kelxûrî, Lekî, Lûrî û Şêx Bizeynî bêjîn ema hemû grûpek in jêr goran in. Bes mixabin zimanê Şêx Bizeynî ê ku belav bûye li Kurdistanê Iraq ês anha nemaye, ewana soran bûyin, soranî diaxivin. Û goran û soran, kurdî jî morfolojiyê wan, gramera wan nêzîkî hev in. Ji ber ew Fêrbûna soran yanî elimandina soran bo kurdên Şêx Bizeynî gelek asan e, ne zehmet e. Eger tu çend hefte li gel wan bimînê, tu dikarê bi asanî kurdî soranî biaxivê û xeber bidê. Min jî ewe bûm, çûm Kurdistanê Hewlêrê, paytextê Hewlêrê Kurdistanê Iraq. Wela be yek man min karibûm yanî hemû ew axaftina soranê fêr bûm, bielîmim. Anha jî karim bi soranî jî qise bikem. Ewe jî yanî spasî bo zimanê me ye, çimkî esasê bingehê eynî ye. Yanî wexta li ziman dinêrê diyar e ê me ji dewrûberê Kirmanşahê yekem car xa axa bawkalê me belku hezar sal pêş axa Îran bû axa Îranê Kurdistanê jêr ê rojhilat Kirmanşan û Îlam û ewan in. Duwatir belav dibin ji Kirmanşah. Sebebekî heye bes nazanîn yanî destê me hîç belgeyek hîç tespîtek nîye derheqê we. Belav dibin bo navbeyna xakê axa Iraqê bo Bexda li Bexda jî hesta mesela civak heye dibêjin feylî ew feylîyekan ew feylî civaka feylî eynî axaftina wan xeberdana wan gelek nêzîkê Şêx Huseynî ye û ême dizanîn ewana Komkujî jî hat serê wan lewe wextê Seddam ewana surgûn kir çûn Îranê duwatir wegeriyan hat Seddam kewt. Ewe yeke belav dibin bo navbeyna Iraqê. Teqrîben hezar û li 1700 hekan, hefsedan ye. Dîsa ji Iraqê belav dibin bo Anatolya. Cîhê yekemîn ewana hatin, va bizanim min, li gorî min. Ew cîhê Palû ye, Sîwerek û Palû ye, ew deşt û zozan in, Sîwerek û Palû ye. Jiyan çunku koçber bûn û li ser ajiltî bû, li ser heywandarî bû. Ewana jî li ew deşt û zozan teqrîben êm 60 sal yan 70 sal li ew mintiqeyê Palû, Diyarbekir, Sîwerek li wê derê man. Destpêka 1800 ê me zanîn çunku destê min ferman heye. Yek ferman ji aliyê parêzgeha Diyarbekir e. Ew ferman 1700 û tiştek e. Fermanê duyemîn jî li Enqere, ji parêzgera Enqere wergirtîn li ser eşîrê me ye. Ewa jî destpêkê 1800 e. Yanî tespît heye ê me kê kengî hatîn Enqere, kengî li Sîwerik û Palo bûn. Min geriyam, gelek gundê Şêx Bizeynî geriyam, li Tirkiyê jî geriyam, Kurdistanê Iraq jî geriyam. Yek tişt heye, Kurdên Şêx Bizeynî xweyan xwe dikin neslê Nebî, neslê Resûl. Çunke şecerey heye, ew şecere destê çend malbatê mezinê Şêx Bizeynî heye û heta Zeynel Abidîn diçin. Min ew jî pirsyar kirdim, bi taybet li mensûbê eşîrê me yê li Hewlêrê, li Silêmanî. Destê wan jî eynî şecere heye. Wana dibêjin ê me rast û rast neslê Nebî nayîn. Bes tiştek heye wextê Emewiyan gelek şer bûye û Emewiyan zulm û zorî li ser Ehlî Beyt dikirin. Ewana reviyan, ew Ehlî Beyt reviyan ji destê Emewî hatin Kurdistanê ew çiyayê Kurdistanê û nêzîktirîn şûn, nêzîktirîn cî mintiqeyê Şêx Bizeynî bûn. Çimkî Kirmanşan û ew Zagros û. Û bi rastî ême xwedî derketîn de ew neslê pêxember û zewac bûye. Bi ew riçê regî zewacê Kurdê me yê Şêx Bizin dibêjin ême seyîd în. Eva yanî rast û rast seyîd nîn bes bi regê zewacê ewa bûye. Bi rastî ew seyîdbûn û ew şecere jî wekû tiştek bûye ew kar kar û barê wan li wextê Osmaniyan gelek asan bûye. Çunke ew şecere de destê yan bû serdanê Sembolê paytext dikirin û ferman werdigirin. Çunke seyîd in sultanê ew demê ferman didî wan. Ferman jî derheqê we ye dibêje ew mer'a ew çiya bila ajiltî asan bikin bila zerî be wergê wernagirin û zulm zor bila eşîrê din li ser wan nekin. Tiştekî wekî tîcarî yanî ew e li cem wan e û dikaranin. Ew yek yan yanî eger hatîn tarîxê wan dîsan teqrîben 1803 1802 ê me hatîn Heymene. Li Heymene cîh bûn bi çend beş hatin. Beşê mezin gundê me ye. Sindiran e. Beşê din jêrikî heye, beşê din heye, beşê din heye. Çend gundî nêzî sih gundên sela Heymene. Ji Heymene jî dîsa belaw bûnek din dibît. Ew jî bo Sakarya, Sinop, Kastamonu. Ew koçbûn Şêx Bizeynî bo ew mintiqe duwatir e yanî paşê ye ne pêş e. Hatin Heymene û ji Heymene bar kirin. Ew jî ba bizanim siyasetê Osmaniyan bo îskan. Nifûsê li dewrûberê Îstanbulê bo ajiltî, bo goşt, bazarbûna goşt. Ew ziyad dikirdin. Mabestê wan ew bû. Kurdî navbeyna Kurdê Şêx Bizeynî bi rastî bihêz e. Kurdîbûn, xwedî li zimanê xwe derdikevin. Ew zehmet ê me dikêşîn ne ê ku neslên nû, zarokan, mindalên nû nû me ne bes bo xelkê me yê Şêx Bizîne, bo hemû Kurdê Tirkiye ye. Elîmandina Kurdî ewa tozekî derfet û îmkan e. Eger derfet û îmkan heye wana dituanin dikarin zimanê xwe yan fêr bûn bielîmin. Bes hesasiyet heye navbeyna Kurdê me yê Şêx Bizî û ê me wekû dizanin kowar jî derxistîn navê Pîjok e bi kurdî yê latînî li ser alfabeyê Bedirxan. Yekem car bû zimanê Şêx Bizênî bi herfê latînî hat nivîsandin. Ew tecrûbeyê gelek baş bû bo me bi çend hevalê li gel çend hevalê xwe yê me dirûst kirîn çêkirî. Yekî dîn li Enqere ger dibêjin Kurd bi rastî Kurdê heymen e tê bîra hemû Tirkê û xelkê Enqere. Yanî nasnameyê Kurd li Enqere hakîm bûye bi rêgeyî Kurdên Şêx Bizeynî. Çunke yekem car hatin barkirdin ji gund bo Enqere 50 sal 60 sal pêş li nav şar li nav bajar merkezê bar cih girtin û anha jî dibînin ew masî firoşî û bazar hemû bazar û meywe û sebze û hal ew ticaret di destê Kurdê me yê Şêx Bizeynî ye. Eşîrê Şêx Bizeynî wekû gotî yani koçber bûn û jiyanên li ser ajiltî bû, li ser heywandarî bû. Pispor in bi rastî jî li ser ajiltî, li ser heywandarî tê digin, fehm dikin ji wan e. Ji aliyê siyasetî jî dikarin bêjin yanî homojen Kurd li Tirkiye homojen niye, li Heymane jî homojen niye. Her beşê siyasetê Tirkiye li navbeyna Kurdê Şêx Bizinî heye. Bes ev e dutanin bêjin kesî alîkariyê kurdewarî nekir. Siyasetê alîkariyê kurdewarî û Kurd nekir li Tirkiye. Şêx Bizeynî jî piştgirî wan nade. Kesekî nerm e bo Kurd piştgirî didin. Ew e tiştekî muhîm e, girîng e me li serê rawestîn. Li gundekan wekû Tirkiye kesek nemaye heste. Bes kultur û çand li gund ava dibû wekû zanîn. Bajar nav bajêran qere zehmet heye li ser ziman. Ê me dixwazîn ewe bela kîn yanî îmkan û derfetê elimandina kurdî bi rêgê ê me ya komaleyî ewe ziyad kîn, pir kîn. Hêvîdar im xwendin û nivîsandina kurdî ziyad bû, xelkê me yê Şêxbizin jî aşîna li gel kurdî dibûn, li gel kurdewarî dibîn. Û pêştir bi rastî hîç kesek nedizanibû yanî û meraqê tarîx jî nedikir. Êsta her kes kurdê me yê Şêxbizin li Heymane dizanin yanî kûka eslê me ji kû ye. Ew ziman ê me diaxivîn bo çi bo ji bo çî kirmancî nîye çi ye esasê ê me dizanîn nêzîkî soranî ye, goranî ye. Û peywendî dirûst dibû, peywendû çêdibû navbeyna kurdê Şêxbizeynî mesela Kurdistanê Iraq û Êre. Ê me diçîn bo dawetê wana, wana tên bo dawetê me. Yan rewş wê ye bi giştî eger malumat bidim derheqê kurdê Şêxbizeynî me ye.